Wekû gelek olên dî li ola êzdiyan jî de çendîn corên nizayê heyîne. Ku êzîdî li demên cuda cuda de van nizayan dikin û her hineka jî ji bo oldaran e yan jî ji bo kesên diyên êzdiyan e. Ji wan jî nizaya sibê û niza êvarê ku ferz in li ser oldarên êzidiyan û kesên diyên êzîdî jî dikarin vê nizayê bikin. Di Êzîdxanê de em ê behsa nizaya sibê û êvarê li Êzdiyatê de bikin. Edebiyata dînê Êzidiya edebiyateke dewlemend e. Bi tiriya wê sedê nehê û dehê û heta sedê çardê tête ji aliyê derwêş û xas û babçakê Êzidiya ve hatiye nivîsîne. Eva bi şêweyekî giştî lê berî hingî jî me dua û diroze hebûne Êzidiya berdewamî gotina wekû xweşkandinek ji bo Xwedayê dilovan. Di rojê de çend dua hene li ser kesê Êzidî bijin wek fere bêne gotin ji aliyê wan ve. Çunku Êzidî miletekî xwedêperêz in. Rojê çend careka perwesteyê Xwedê dibine. Ya yekê bijin li Hêj berî roj derkevitin, teqrîben berî roj derkevitin nêzîkî du saeteke hosa beyta cindî ew bi taybetî li perestgeha pîroza Laliş li ji aliyê şikestî û derwêşê perestgeha pîroz ve têne gotine bijnê beyta cindî. Ew beyta cindî cindî bi xwe anku derwêş, şikestî, oldar Ew beyta tête gotine wekû hişyarkirina kesê Êzidî nexasime jî ew ê îmana wan zêdetir derwêş in, şikestî ne da ku rabin li wî li wî demî perwestey Xwedê bibin. Ev e zêdetir li perestgeha pîroza Laliş ji alî wan ve tête gotine. Destpêkê em sibeykê demê mêrê Êzidî radibetin. Berî her tiştekî lazim e fecrê rabit berî roj derkevit. Pişta xwe girê det. Û dest û çavê xwe ciwan ket û berê xwe wekî gotî perwestê Rebbil Alemîn biketin, hîviya xwe, tifaqa xwe, miletê xwe, sitara xwe, her kesekî ser rûyê vê erdî duaya bi re dêketin. Dibêjin duaya fecrê. Hêşta dinya xeyra sibeykê. Di wê duayê de şik yanî medh û sena bo navê Xwedê dikin û hîvî û daxwazê di mirovî bo Xwedê Teala hîna bo parastina vê jiyanê û vî miletî û her kesekî ser rûyê vê erdê û Xwedê Teala ev dinya bi kewn û karkirî mirov şik di nav vê jiyanê de Yanî berdewam bitin. Bêj destpêka yê sebeqa ew kerem diket bêjitin bêj tişt mêr û meleka ez dem bedeha û xasên nava qubeha ronahiya wan da û berê sibeha. Yanî dema ronaya sibê ewil diyar bitin ferz e ser mêrê êzidî duaya xwe biketin ev e duaya fecrê. Duayê Êzidiya gelek dua hene. Gelek dua hene. Bes duayê ferz başqe ne, duayê ebadetê ew başqe ne. Wekû dî duayê dî tiştek nîne ke dua wî nê vê Êzidiya de neyê. Dua hemû tiştî il ba Êzidî heye. Ez vê cih duayê ebadetê hene, il xilmetkara, il qewlbêja, il oldara, alimê Êzidiya. Pênc ferz ebadet lê ferên. Ez pênc ferza ebadetê bika. Ê meaşxwer ba ez bêj meta, micêwra, şêxûpîra, il van jî fere ha. Û il feqîra, il qewala, El alim dîna oldara. Pênc ferza ev qanûn el nê vêzda dibêja gelî bira pênc ferz ebadet el ser we fera. Beyt û dua ev ne tebi'ê rojê ne, tebi'ê rojê. Sema tebi'a milyakete û xase, xase û milyakete. Niho berê em beyta cindî dibêjin. Beyta ewil beyta cindî. Ha? Piştîngî beyta şîşem jî dibêjin em dibêjin beyta sobeykê. Hêverî. Wextê roj çite ev e em bêtayberî dibêjin. Ev tabi'ê rojê ne. Bes sema her xasek û her milyaktek semay wî heye. Yanî weke sema qanûnî ya şîxadî ye. Wekî sema zerzayî ya zerzayî ne. Wekî sema şêşems ya şêşems e. Ya Şerfedîn ya Melik Şêxisin e. Sema bilind ya Tewsî Melek e. Melek Şêx Sîn Heq Hebîb Allah Meqlûb Merga Sila Silavê Êl Meqlûb Êl Mergê Êl Erşê Cihme Êl Binî Mayê Lal Şêx Nene Qibêl wê Erdê Erdê Zîdxana Ser Keşte Ber Sultan Şêx Hadî Êl Ebas Sucud Ya Şêx Hadî Melek Şêx Çirayê Twet Kurî Bi Smat wesatî dikirîbin il daîm bir wê di radewê şerqê Şamî êd vekirîbin dewlet xelîfet esl û zat zeman il daîm bir çirayê milkî mîran heft milyakete bo êzdî şerqê Şamî xelkê Şingalê il muhibbê ehlil îmanî il bir sultan Şêx Elî Melik Şêx Sinwet kurîbin. Ew kesên di gulbangê rehmetê, sila yar û birayê axretê, Xudanê keremê, cêşê kirina. Piştî hingî jî me duaya fecrê heye. Ew duaya jî berî roj derkevin tête gotine. Ava bi tiriya kesê êzidî diviya bêjitin. Li ser wî fere yekî nebêjitin evê ca ew girêdayî kesayetiya wî ye û îmana wî ye ka çend pêzdiyatiye pêze. Piştî duaya fecrê duaya sibê tête gotine li gel rojhilat. Li gel rojhilat hindek berî rojhilat jî ew ê dibêjine berî roj derkevit. Hindek jî dest pê dikine berî rojhilat û heta rojî derdikevite berdewamî dibêjine. Çunku dema ku duayê êzdiya têne gotin her duayekê tekistê xwe yê taybet heye lê dîsa jî beriya dua bête gotin Êzidî medh û sene bo Xwedê dibêjine. Medh û sene eva bijin ji derveyî tekistê duayê ye. Vica li ser wî kesê Êzidî dimîn te ka ewan wextê pesna Rebbil Alemîn dikit ya Xwedê dikit çendê pesn dikite. Hindek wê hen deqîqekê du deqa medhê Xwedê dikene, hinek wê hen pênc deqa, hinek wê hen deh deqa û hindek jî wê hen bi saeta. Hindek jî bi saeta yanî pesnê Rebbil Alemîn dikine û xwe ji Rebbil Alemîn re şikînine. Bijin bi erebî nê xidû'ê jê re dikine. Heta hindek jî bo bi tir ji xwe şikandinê digel duayê bi ser lingekî duayê dikine da bi tir derûnê xwe ezab didin, xwe bi tir nêzîkî Xwedê bikitin. Piştî nîv saetekê ka çendê meselen rojhilatî. Duaya rojhilatî. Demê roj derkeve dîsa dest û çavê xwe ciwan kir. Destê xwe ê rastî danête ser destê çepî û perwesteyî nûra Rebbilalemîn bitin û duaya xwe biketin. Ew jî duaya rojhilatî. Duaya fecrê dibêjin mêr û meleka demedeha û xasên nava qubeha ronahiya wan dabû berê sibeha roja duaya rojhilatî da dê bêjitin. Dibêjin aşiq û meşûqa ray û mefta evdesta. Pişt me miraza xwe ji wan xwesta, ewan miraza me û xwe ji pêş heqiya Xwedê ve dixwesta. Yanî ew çakêd Xwedê, ew pêxemberêd Xwedê, ew milyaketêd Xwedê, em miraza xwe ji wan Xwedê dixwazîn, ew miraza me û xwe ji Xwedê dixwazin. Aşiq û meşûqa ray û mifta ebdesta, me miraza xwe ji wan xwesta, ewan miraza me û xwe ji wan ji pêş heqiya Xwedê ve dixwesta. Û eva duaya piştî hingî dest pê diket, eva duaya sibeykê ya rojhilatî û piştî hingî demê roj nîvro derdikevite dîsa berê xwe deyne nûra Rebbilalemîn ew jî nûra Xwedê ye û şêşim naveke ji navê Xwedê Tealeyê mezin em berê xwe deyne nûra Rebbilalemîn demê roj li nîvro em duaya xwe dikeyn. Û hecê tiştek heval ba Ew ê qumaşê xwe bide delal Delal Tiştekî weke duayê nîna. Belê hekayekî dua xwe nekiriba, digotin filanî bê dua ya, li nêv êzidya. Hekayekî îbadet nekiriba, Heka yekî pirsyar jê kir be digot gelo filanî çawa ye? Ez li bextê te tu rastiya wî ji min re bêjî heka bi viya têkiliya wî bike, xizmetiya wî, cînariya wî, şirîkaniya wî, hevaltiya wî, pirsyar jê dikir ji gundiyê wî, ji mirova cînarê dikir. Heka dua xwe nekiribe digot bê dua ye. Haka îbadet nekiriba, ev berî ev berî 60 heftî salî tiştê me bîstî berî sed salî hema ne ji vir de jî. Nêv Êzidiya wiha bû. Lazim bû Êzidiya hewmê ji berekê ve ê emrê wî biwe 21 sal lazim bû dua xwe kiriba. Lazim zilamekî Êzidî lazim sibekê zû rabit berê xwe bide norê Şî Şems, norê Xwedê ha û dua xwe bike. Û her roj lazim pênc car e. Berê berê roj derket û û beyta subeykê dua subeykê û dua hêverî û dua kêm heyvî yanî her roj yanî ferz e bo wî. Dua subeykê dibêjit amîn amîn Hêmete Şemsedîn Fexredîn Nasirdîn Sicedîn Şî Şes Quwededîn Siltan Şî Xadî Tencil Ewil Hatil Axirê Xêre Bide Şerre Wergirîn Heq Elhemdulillah Ya Rebbil Alemîn Işmalê Hate Malê Şî Şes Xudanê Sîqalê Em Şî Şems Nabiri Xiyalê Ji derecê heta derecê 600 xudanê ferecî dest û damana 600 tuwaf kir şinot Ka'bet Ruhê jî stûnî hat stûnî û 40 miftah heye li hindur û xezînî 600 da xudanê merifet û nasînî çava di tevê morê 600 li dikevê. Lazim bizanin bes bi Xwedê yanî kêm wê dibêjin xizmetkar wê dibêjin û ew herêk tiştî de nikistanê xwe dielimin tu hede wan gelek heyne şik nizanin. Pêr terazû li esmana rawestan Qurqê hat û pala Xwedayê û berê Xweda li erşeke nûranî. Vê me got dua sibê li gel rojhilatê tête gotina piştî hingê dua nîvro tête hindek hindek evê duayê dibêjine hindek nabêjine. Ya din jî dua hêvariya ew jî berî roj bişte ava bijin 20 deqa nîv saetekê rub'a saetê ew jî tête gotina. Û ya dumayekê jî şehda dînî ye. Şehda dînî berî kesê êzdî razêt wextê di serê xwe deyînte ser balgî şehde û îmanê xwe bi navê Xwedê û tawsîmeleke dita navê şêxê xwe, pîrê xwe, merebî xwe tînte yê ku xas û babçak û ji nû dirazête. Di hemû van têkista de me got beriya wan methê Xwedê tête gotine, piştî têkist bi xwe jî têkist behra bitir hemû çunku girêdan bijin bi rojê û hilatina rojê û avabûna rojê ve heye. Ji xwe rojî nûra Rebbil Alemîn a Êzidî berê xwe dinê ye. Evan têkista zêdetir behsî şêşim tête kirine. Şêşim jî di êzdiyatiyê de navek ji navê Xwedê, ji Şêşim sê Êzdîn Emîrî cuda ye. Demê roj şite ava û ziyaretê bîn û demê sibekê jî yanî min nehate bîra min wextê mirov duaya xwe diketin ema geleka berê li mal hebûn li mala digotinê sêdera Şêşims çî dera lazim e ciyek heba rojê sibekê lê da wekî pencereke sibekê hebe û hêvarî. Li alî rojhilat alî rojava. Dema roj derkeft heke mirov jor daba dê li wî cî ziyaretî be ew ciyê ew nûra Xwedê lê detin. Yanî em perwesteyê Rebbil Alemîn bîn û nûra Rebbil Alemîn ev jiyan xir vê nûrê ava ye bi rehma Xwedê ava ye û hêvarî jî deme roj çita ava dîsa duaya xwe destê xwe darîne ser destê çepî destê rastî ser destê çepî û duaya xwe dikeyn ji Xwedê mezin. Ev e duaya hêvarî. Piştî hingî şehdadînî. Şehdadînî ji me wehey demê serê xwe danîne ser balgê her êzidiyeke ferza ser şehdadînê xwe bidet. Û dua geleka feret êzidiyatiyê da. Dua êka rukneka ji ruknê dînî wekî gotî êzidiyatiyê da sebeqek ji ilmê Xwedê kerem ket dibêjetin feqîra 99 erkana ewil ebadet bi zimana belê nazbûnî ser xidma wan e. Divêt mirovî nazbûnî bi îmana xwe hebetin, mirovî bi dua bitin. Ferzeke ji ferzê êzidiyatiyê dua ser ferzeke ser êzidî her êzidiyekî lazim e duaya xwe biketin. Ew dua ez bêjime ta yek jê bavê cem me got her sê. Sêjêl ê dijî ferin. Yek jê berî şada dîna û dua sibehê ya. Sibehê wextê berî roj derkeva, berî roj derkeva lazim wê ebadetê bika. Û yek jî a êvarê berî roj çi ava, lazim pêşberî vê nûra Xwedê bisekina. Wê duayê li pêşberî vê nûra Xwedê bika. Ev sisê. Û dua dî dua heyvê wextê heyv wextê heyv dî wextê heyv dî dua a heyvê bika. Xilmetkar ew oldar herêvar dua heyvê dikin heka heyva xwe ya bika li ezmên ba. Heka hey êvarê heyv na na xwe ya ba sibehê wextê din sibehê jî dua heyvê dibêjin. Yanî ev oldar alim dîn Weke gotî li ba li ba ewa wiya. Û hinek her na deh roja, deh panzdeh roja carekê dibêjin wextê heyv nû dîtin, heyve nû. Gelek heyne nizanin û gelek heyne zanin û dibêjin. Wekî xizmetkarê Şêx Hadî, wekî qewal, wekî şêx û pîr, wekî mijêwir yanî gelek wê zanin û gelek jî nizanin. Lazim destê xwe bişot, çavê xwe bişot û berê xwe bide nûra Şêx Şef nûra Xwedê. û dua xwe bikin. Ha 600 sal emrê mirov lazim 600 sal û lazim dua xwe bikin. Ha ferz ser Êzidî hemû mirovê Êzidî hemû. Zilamekî Êzidî heke jin heke ew heke pîrekek lazim dua xwe bikin. Ferz e ferz e bo mirovî ferz e bo zilamî ferz e. Yani duayê êzdiyatî hemû xwedênasî ne serxatiriya Xwedê ne. Ev duaya hemû bêjin mirov ji rûyê hunerî ve berê xwe bide ya ji rûyê teknîkî ve hemû bikêşin em bijin bi weznin û bi serwan e bi qafiye ne jî. Lê dîsa jî ji bilî van teknîkên yên têkistên derve dîsa jî ji aliyê her ji aliyê ruxsar ve form ve tijîne ji teknîkên wek rîtma navxoyî û rîtma derekî. Ev rîtme jî ji pêxemetî Hindê ew têkista bi rengekî rêkûpêk hatiye gotine, hatiye nivîsîne û wextê tête gotin jî ku ew kesê dibêjit xweşiyekî jê bibitîn. Sererayî evan duaya em dibêjin dîsa jî hindek kesene bijin xilmetkarên êzdiyane îmana wan yê qayîme bi dînê wan jî xilmetkar in bitir yanî hez ji êkî normal bitir hişê êzdiyatiyê dikete. Gelek car wextê li perestgeha pîroza Laliş berê siba beyt Têne gotine pa milyodiyeke taybet bi awazeke taybet ya bijin ya hezîn ya xemnak lê em ji wan milyodiya wan awaze re nabêjna van zarava evê nû em dibêjne kobrî. Lewma jî her têkistekî êzidiya ka êzidiya çend têkist hene her êkî kobriya xwe ya taybet heye. Yanî ji aliyê mozîkê ve, ji aliyê gotinê ve taybetmendiya xwe ji têkistekî din heye. Dua mirovî dûr diket ji karêt xirab. Hizra mirovî dete ser başiyê û rêya Xwedê û Xwedê nasînê. Mirov dikarete di wê duayê de duaya bo her kesekî bixwazetin ne bes bi xwe û mala xwe yanî bo her miletekî hebetin bo her kesekî bo êkî nexweşekî hebetin yanî mirovekî îmandar betin dikare duayê bo re biketin yanî eva xêrek e bo mirovî mirov duayê bo re biketin. Ya dî jî dua mirovî nêzîkî Xwedê diket. Bawer bike her kesekî duayê biketin wextê sibekê radibetin dest û çavê xwe şot û pişta xwe girê dat û berê xwe date nûra Rebbil Alemîn mirov dê keftet hizrê başiyê de û mirov dê keftet hizreke emnahiyê de ku Rebbil Alemîn Teala wihaş mirovî heyî Xwedê Teala wihaş vê kewnê xirê heyî bes her beşerekî duayê biketin Rebbil Alemîn jî teabayî belaş nabetin. Yanî gelek carîn ho dibêjin di qewlê me de dibêtin Bêj firwarek hatiye ji ezmana û rê û rism û hed û sed bo me danana û êk ji wan wesiyeta deyk û babana. Firwarek hatiye ji ba Melekê Celîl li hemû dema, li hemû bedî, berî Îsa û berî Mûsa û berî Îbrahîm Xelîl. Yanî berî van pêxembera û berî van hemûa Êzidiya Xwedê nasiye û Êzidiya erkanê Êzidiyatiyê wekî gotî girtiye û 99 ferz in ser bêrê Êzidî. Bes dibêjin yanî heft salî heta heft salî piçûkî. Çû ser nîne. Çû ser nîne gunhekariyek ewek ser nîne yanî çek û hesab ser nîne kiçkoka. Piştî jiyê wî bida 14 sal yanî fam diketin ji dinyayê yanî heq û hesab dikefte serê. Û wextê zewicitin malûma wekî gotî dikefte ser hesaba axiretê. Extiyarêt giran mîrêt adil Wekî Hesen el-Besrî, Denûn el-Misrî, Îbrahîmî Adema Tirkaya textûpet Xuristanê da ser xatira îmanê berê xwe da li erşeke nûranî. Ew jî çayon baxim xalê xwedaya. Dibêje gelî bira ebadet el wefela. Pirs kin ji derwêşan û qelendera. Ka çarşem çend e bi xatira. Derwêş û qelenderê safî ne ji îmanê bi roynayê li çarşemê serdayî ne. Û yek jê nêva rojê jî xilmetkarê Êzida, oldarê Êzidya, xisûs ê çayê Şingalê. Nêvan rojê jî ebadetê dikin. Ca ev dibêje dibêje pênc ferz ebadetê ser we fere ez bine şeş. Weke ferzê heqîqetê şêx û pîrhosta û merivî ya rûbeyet axretê miqabilî wan in. Ez bine miqabilî ya ku dîtirê. Tiştekî weke dua nîne û ew oldarên Êzidya alimdîn vêca camêr gelek jî hene çilegir in. Ew pênc ferza bîtiri dikin. Pênc ferza bîtiri dikin. Bes lazim pênca bikin. Xizmetkarên Êzidya Barka nî şêv jî dua xwe dikin. Saet 12 şêvê dîsa rabin dua. Mesela gelek wê dayên mezarê wan nîne dûr in. Niho cem çiyayê Şingal hemû nezih in. Di çitekê derê. Her li mala xwe bes. Heke li mala xwe de dua xwe bike bes. Niho em çine niho em qewle em çine def û şibabî me. Def û şibabî şîqadî. Gelek hene û çine nik xase Şêx Şems û Melik Şêx Hesen û Nasirddîn herek çitê me derek yanî. Û heke meselen cî nîne şik li mala xwe bes. Heke dua xwe bike li mala xwe bes. Ji ber ku Em ne weke çi miletan e, çunku her dirêjiya dîrokê de ferman û cînosayt hene serê Êzidiyaya. Tiştekî ho sal berdest nîne nivîsî û em bêjin ji filan dîrokê ev duaya hatine nivîsîne. Tiştekî bizabit nîne. Vêca vêrê çi boçon peyda dibine. Hindek dibêjine ev duaya ji celwe û mishefa reş Kitêbê pîrozê Êzdî hatine wergirtine. Hindek jî dibêjine ji aliyê wan derwêşa ve hatine vehûnandine ew ku li perestgeha pîroza Laliş xilmet kirîn û dua kirin. Ev yanî bijin bi rengekî durist em nikarine destnîşan bikin. Bes hindek têkist hene ku li dumahiya wan navê ê xudan tê de tête gotine em dizane mesela em bijne wextê li taliya têkistekî navê Pîreşî Heyran bête gotin em dizane li navbera sedê 12 û 13 de jiya yan jî Şêx Fexrê Adiye em dizane wextê navê wan têt bes heger navê wan neyêtin em nizane ji ber ku ji encamê wan cînosaydê bi serê Êzdiya hatî ew edebiyata dînî Êzdiya dîroka Êzdiya ew keltûrê dewlemend ji edebiyata folklorî ya dînî nemaye nivîsî her tiştekî hey talan bûye. Li gelek carî li xêr û şer re beyta cedîd hate gotin. Beyta cindî yanî mirovî şiyar diket ku mirovê wekî cindiyekî pişta xwe giride, dest û çavê xwe ji wan ket, wekî gotî cindiye Rebbil Alemîn. Rabe duaya xwe biketin, bîra dibêje cindiye û rabe roja bes vê xewê hundoja, xewa berê sibê zor ezab û doja. Yanî gunê bo mêrê êzidî piştî rojhilatê bi saetekê bi du saeta înivistî bitin û ev dinyadarî Xwedê Teala ev dinya bi kewn û kar kirî û berîn berî ê kirî. Meselen sibeykê Xwedê Teala wada saeta daye beşerî ji rojhilat heta bi rojava. Lazim e rojhilatî şiyar bitin û duaya xwe biketin. Ev cindiyo rabe roja bes vê xewê bi hindoja xewa berê sibê zor ezab û doja. Cindiyo rabe rabe bes vê xewê tu şaba xewa berê sibê zor ezab e. Cindiyo tu nivistî dişt li xilmetê tu sistî lew mîrê mezin tu ji maş ê xistî. Dişt nexwastim lew nivistim. Heke min xwazbe ez nedinivistim lew mîrê mezin ez ji maş ê xistim. Yanî lazim e mirovê maaşxor bitin, mirov wekî ku heke tiştek ji dinyayê fehm kir, heke şêx bit, heke pîr bit, heke ilimdar bit, ferzeke ser her roj sibeyka zû rabit duaya xwe bikin.